Piştî şerê hêzên Kurdî ji Pêşmerge, YBK û YBJ'ê li dijî çekdarên DAIŞ'ê ji Kobanê li Rojavayê Kurdistanê û heta Xanqînê li Başûrê Kurdistanê, şervanên Kurd bûne cihê balkêşiya hemû cîhanê û êdî şervanên biyanî ji welatên cuda meraqa şerê li dijî DAIŞ'ê mil bi milê Pêşmerge û YBK'ê dikin. Michael Erna aktorekî Brîtanî ye, welatê xwe û pîşeya xwe ya hunerî bi cî hiştiye û tevlî rêzên şervanên Kurd bûye û di nav YBK'ê de niha li devera Silûkê şer dike. Hi, my name is Michael Enright. Navê min Michael Enright e. Her wiha ji min re dibêjin Mistefa jî. Ev navê min ê Kurdî ye. Ez hatime vê derê çimkî dixwazim DAIŞ'ê bikujim û dawiya wan bînim. Baştirîn rê ew e ku di nav rêzên hêzên Kurdî de şer bikim, ji ber ku bêguman ew hêzên herî bihêz in li navçeyê. Her wiha ji dema ku ez li vir im, ez dibînim ku Kurd cihê matmahiyê ne û bêmînak in. Enra kêfxweşiya xwe bi şerê li dijî DAIŞ'ê derdibire û jinavbirina DAIŞ'ê weke jinavbirina şeytanekî wesif dike. I'm privileged to be here today. This is a very special day. Ez pir kêfxweş im ku îro li vê derê me. Ev rojeke taybet e ji bo min. Ev bajarokê ku hûn dibînin jê re tê gotin Silûk û niha li vî cihî rûbirûbûn li gel DAIŞ'ê heye. Her weke gelek ji we dizanin ku di rêya Tirkiyê re palpiştiyê werdigirin û xwarin, çek û çekdarên biyanî ji wir tên. Ne ku eger hat, çimkî ez piştrast im ku em ê wî bajarokî bigirin. Lê belê dema em wî bigirin wê rojeke dîrokî be. Weke ku çawa şeytanekî din ku Nazî bûn ji nav hatin birin, dema ku Rûsya, Amerîka û welatê Îngilîz jî bûne yek, ev jî weke wê ye ku du hêzên leşkerî li hev bikin ji bo kontrolkirina vê deverê. Şervanê Brîtanî azadiya Kurda di vê herêmê de bi têkbirina DAIŞ'ê ve girê dide. When this gets when this gets taken. Dema em vê derê bigirin, ew dibe rojeke pir xweş û dibe dawiya DAIŞ'ê li vê herêmê. Lê divê beşên din ên cîhanê jî şer bikin. Kurdên vê herêmê ji bilî ku DAIŞ'ê ji nav bibin, karekî din dikin ji bo yekemîn car li vî beşî azadiya xwe bi destê xwe bînin, bîna azadiyê dikin û bi azadane diaxivin û kar bikin ku Kurd jiyaneke xweş bijîn. Kurdish and live a happy life. Michael Erna dibêje dema DAIŞ bi temamî bê ji nav birin, ew ê vegere welatê xwe li nav malbata xwe. I'm gonna stay until they're out, not just, not Ez li vê derê dimînim, ne tenê heta DAIŞ'ê ji vir derbikin, belku ez û biyaniyên din jî heta dawiyê û heta dema DAIŞ ji Rojava bi temamî tê derkirin û ji nav birin em li vir dimînin û piştî wê yekê êdî ez ê çavên we maç bikim û vegerim welatê xwe, nav malbata xwe. Erna sersamiya xwe bi jina Kurd a şervan diyar dike û dibêje ku şervanên jin ê Kurd baweriya wî bi temamî guhertin. It's my privilege to have been here to fight amongst men and women. Cihê kêfxweşiya min e ku niha di nav rêzên jin û mêrên YPG'ê de şer dikim. Ez navê wan tînim ji ber ku ew diyardeyeke ciyawaz in li vê cîhanê. Ji ber ku hemû tiştên wan taybet in. Ez bi xwe berê ne di wê baweriyê de bûm ku jin bikaribin di rêzên pêşî de şer bikin û herdem di wê baweriyê de bûm ku divê mêr di rêzên pêşî de bin. Lê niha dema min ew dîtin, min bi temamî baweriya xwe guhert û dibêjim ew dikarin di rêzên pêşî de bin. Ev kesên pir bihêz in û di heman demê de nimûneyên mirovayetiyê ne. Divê ew bibin nimûne bo hemû cîhanê bi taybet jin. Û ev komek tiştên ku ez ê di dilê xwe de bihêlim û li gel xwe bibim. Particularly for women, I just think it's it's wonderful and that will be one of the treasures I take away amongst many in my heart from from this region. Rast e gelê Kurd buhayekî mezin di şerê berevaniya di ber welatê xwe de li dijî DAIŞ'ê da. Lê di heman demê de rêz û hurmeta hemû cîhanê weke şervanên azadiyê wergirt. Husên Omer, Rûdaw.